Dem baş be temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bo bernameya Rojeva Germ. Em ê îro di vê bernameyê de rewşa Kurdên Helebê gotûbêj bikin. Kurd di çi rewşê de dijîn, di çawa xwe ji pevçûnan diparêzin û partiyên siyasî yên Kurdî çiqas xwedî li Kurdên vê deverê, Kurdên Helebê derdikevin û hin mijarên din yên girêdayî vê pirsê em ê îro di vê bernameyê de gotûbêj bikin. Ji bo vê yekê jî me li stûdyoyê mêwandariya rojnamevan Hozan Efrînî kiriye. Kek Hozan hûn bi xêr hatin. Zor spas ji bo we. Serçawa her wiha ji bajarê Hewlêrê jî me mêwandariya nivîskar Xalid Cemîl Mihemed kiriye. Kek Xalid hûn jî bi xêr hatin bo bernameyê. Spas ji bo we jî Kek Hozan ez ê pirsa yekemîn ji we dest pê bikin. Kek Hozan roj bi roj rewşa Kurdên Helebê ber bi xerabûnê ve diçe. Kurdan hewl dan ji destpêkê ji destpêka pevçûnê ku ji şoreşa Sûrî destpêka şoreşê heta niha jî berdewam dike Kurd xwe ji pevçûnan biparêzin û xwe bêalî hesab bikin di van pevçûnan de li wê deverê. Niha li Helebê çi diqewime? Rewşa Kurdan çawa ye? Zor spas ji bo şehîdên taxa Eşrefiyê û Şêx Mesûdê ke jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Em rêz û silava ji malbetên wan re û serxweşiyê dixwazin. Bi rastî ew tiştê ku niha li Helebê diqewime tiştên gelek metirsîdar in li ser dawiya doza gelê Kurd ke li Helebê dijîn ê ku bi sedan sal li ser xaka xwe yanî Heleb ew jî ne dûr e ji Kurdistanê em dikarin bêjin hevsînora Kurdistanê ye wek gelê Kurd ev demeke dirêj li wê derê ye lê va dikarim bêjim hinek meramên siyasî hene ev aliyên ku xwestin rejîm bikişînin nav taxa Eşrefiyê û taxa Şêx Meqsûdê li mixabin hinek destê aliyên Kurdî tê de hebûn û bi taybet di yekem roja cejna ew ê cejna Qurbanê de jî hat sepandin ku çawa xwestin aliyên Kurdî yên ku xwepêşander bêdeng bikin û bikaribin yanî ta êrişên çekdarî jî li ser milet kirin ji ber ku milet tiştin xwestin tiştê ku milet xwestin çi bû em naxwazin Grûpên çekdar bên nav Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê ji ber ku rewşa Kurda aram e û ji bilî wê hem Tirkman hem Ereb hem kesê din hemû hilhatine û reviyane xwe li wir bi cî kirine. Yanî cîkî aram bû. Lê mixabin hin ecnîde ji derva Sûriyê xwestin bi rêkê hinek grûpên Ereb ê di bi navê muarede kar dikin û hinek aliyên me yê Kurdî jî pêwendîdar bin bi wê re. Her tem digotin ew ê ku rejîm ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê bi zorê dernexîne û şer neke ewa li gel rejîm e. Yanî hêzên. Bi kurtî hûn dixwazin bibêjin hindek alî hebin Kurdan bikişînin bikişînin navî şerê li Belê we hebû û aşkere bû em dikarin bêjin ew şehîdên destpêkê ku care yekê Ketîba Salaheddîn li gel YPG'ê şer kir ew yek ji wê ewê bû yanî digotin îşte YPG şebîhe ne YPG li gel rejîm in ji bo ku ew tiştê ku heye ew aramiya ku heye nehêlin yanî ev jî ew ketîben ew kesê di wê ketîbeyê de Bi destê xwe nebûn. Ji ber ku girêdayî hinek ecnîdeyê din bin. Bi rastî her çend xwe bi ser Kurd ve hesab bikin lê gelek ecnîdeyên din jî tê de hebûn. Yanî roja îro ew ê tiştêke dibê ez dikarim bêjim girêdayî wê rojê ye ku Ketîba Salaheddîn îsrar kir û hinek gêncên me yê xwîngerm dûr li siyasetê ku her ban dikirin bi ala îstîqlalê û serxwebûnê û gerekê em werin wekû Humus û Hema û çi dibê em li Eşrefiyê û em li vê jî bi wa rengî bikin. Yanê bi vê rengî ew rastî hinda kirin we roja îro ez dibêjim sedema wê ku dema ew kesana digotin YPG yan Miletê Kurd li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nêzîkî nîzam in, rejîm in. Lê ez înkar jî nakim. Hinek hene. Hinek di nav Eşrefiyê de û Şêx Meqsûdê de jî belkim Kurd bin jî, Ereb bin jî, Tirkman bin jî girêdayî nîzam in, rejîm in, rast e. Lê ne got tu werê me miletê ku ha qisa qehreman. Piraniyê tu li gel ewê hindik tu bişewtînî. Belê. Belê peyama te gihîşt Kek Hozan. Kek Xalid em dixwazin nirxandinê we li ser vê yekê bizanin. Hûn çawa temaşayê rewşa Kurdên li Helebê dikin di çarçoweya wan êrîş û pevçûnê ku ji destpêkê heta niha jî berdewam in. Kurdan çawa xwe parastiye ji destpêkê heta niha û niha di çi rewşekê de ne Kurdên li Helebê dijîn? Gelek spas. Rewşa gelê Kurd li Helebê ne dûr ji rewşa gelê Kurd li Zorava û li taxa Kurdan û li Qamiş li Serêkaniyê li her deverê. Çunku Kurdan ji destpêka şoreşê ji şoreşa Sûriyê de beşdar bûn di xwepêşandanan de bi rengekî aştiyane. Lê rejîmê bi xwe jî ji aliyekî çend hêzên çekdar çêkirin û derbasî herêmên Kurdî kirin. Wiha tevgera Kurdî û miletê Kurd dixwest ku herêmên Kurdî di awayekî aramî de bimîne ji bo ku bibe cihekî hêminiyê ji her kesên Kurd kesên Sûrî ku vegerin bên van herêman ji bo ku xwe ji kuştinê û bombebaranê biparêzin. Ji bo rewşa Helebê bi taybet ne tenê em dibêjin tawanbariya rejîmê ye ew gunehkariya ku dibe gunehkariya tevgera Kurdî jî Ji ber ku tevgera kurdî ji berê de xwe amade nekiriye ji karekî baş di ber vî miletî de. Tevgera kurdî tenê bi perçebûna xwe daketiye, bi şerê navxweyî daketiye û karek baş nekir ji bo vî miletî ku rojekê ji roja têkeve rewşek wiha xirab de ji bo ku wî biparêze. Bi rengê ku îro tête kirin şerek dijî miletê kurd tête kirin ne tenê ji aliyê rejîmê, Lê belê ji aliyê wan hêzên çekdar ku bi navê opozisyonê derbas dibin herêmên Kurdî. Wiha jî hene hin hêzên ku bi rastî nûneriya opozisyona Sûriyê dikin dijî rejîma Sûriyê kar dikin. Lê bi tevayî ez dikarim bêjim ev hêzên ku derbasî herêmên Kurdî dibin piraniya wan Çêkirina destê nîzamê ne, rejîmê ne. Belê Kak Xalid, wek me di destpêkê de jî behs kir, Kurdan gelek hewl da ku xwe ji şer û pevçûnên li Helebê bi taybet li taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd xwe ji wan şer û pevçûnan biparêzin. Lê destekî wiha ango hewlekî wiha hebû ku artêşa azad bikişîne nava taxên Kurdan li wê derê. Yanî di vê gavê de di rewşa niha de em wê yekê dibînin ku artêşa azad jî ketiye wê derê û Rejêm jî êrîşan dike ser wan taxan û gelek qurbanî jî heta hene bi taybet wan demên dawiyê. Gelo em dixwazin bizanîn çi ew kesên ku xwastin artêşa azad bikişînin nava taxên Kurdan çi qezenc kirin ji wê yekê? Anîna Artêşa Azad ne bi destê Kurda ye, Artêşa Azad devera ku dixwaze derbas bibe dê ev yek jî. Ya din gunehê vê yekê dîs ez vedigerînim tevgera Kurdî ji ber çi ji ber ji ber ku dema tevgera Kurdî dît ku berê vê şoreşa han çû ji bi alî çekdarî de û ji alê ji rengê xwe ya aştiyane derket pêwîst bû ev tevgera han çareseriyekê bibîne. Lê ji ber ku Kesên hêzdar rê nadin kesên ji xwe qelstir û kesên qels jî li ber xwe ranawestin ji bo ku xwe amade bikin ji karekî hêjar e xwe xurt nakin. Ji ber vê yekê ê ku qurbaniyê datîne tenê miletê Kurd di navbera rejîmê ji alîkê, di navbera opozisyonê ji alîkê, di navbera qelsbûn û kêmkariya tevgera Kurdî ji aliyekî din ve. Êdî ez dikarim bêjim tevî sûcdarî û tawanbariya sitemkariya rejîmê û a û şaştiyên ku opozisyona Sûriyê jî bi xwe dikevê dê, wiha jî şaştî û kêmasiyên tevgera Kurdî hene ji ber ku xwedî li miletê xwe derneket di dema ku karîbû xwedî li vî miletî derkeve. Belê kek Xalî spas ji bo peyama we. Kek Hozan, Heleb wekû bajarekî rengîn ji hemû tayfe û etnîkan pêk tê, ji gelek neteweyan pêk tê. Lê hin rapor hene aşkere dikin ku Artêşa Azad û alîgirên wê niha wî bajarî ber bi yekrengiyê ve dibin. Baş e, divê di vê navberê de helwêsta Kurdan çi be? Heger hewlekî wiha hebe bikin yek reng bajarê Helebê di demekê de ku Wek min got bajareke rengîn ji gelek netew û etnîkan pêk tê. Bi rastî tiştên gelek tehlîke û metirsîdar li ser rewşa Kurd li Helebê heye. Niha Artêşa Azad we bi taybet Cebhete Nesre û hin grûpên din evna dixwazin Heleb. Yanî ne ku ew kesê ku tê de dijîn bi navê cuda cuda li wir hebin. Yek nav hebê û bi taybet jî niha dibêjin ala îslamî ew her tişt e. Va jî hinkî wê gelek miletê mesîhiyê bêşînê, her wiha miletê kurd, her wiha çerkez heye, her wiha turkman heye, her wiha miletên din jî hene, ermenî hene, keldan, eşûrî hene. Yanî Heleb mozayîka gelan ê Sûriyê hemû di Helebê de ne. Yanî bi rastî Heleb dikarim bêjim li mixabin ew tiştên ha li Helebê tê kirin dibê ku dûr ba li Helebê lê ewa bi pîlanê Îxwanê li Mislimîn ez dikarim bi nav jî bikim xwestin Helebê perbengende bikin û her wiha bi taybet ji bo gelê Kurd ku li wir nîzîkî milyonek kes Kurd di hundir Helebê de dijî ewa ew cihê girîng ji dest Kurd ew bikin dûr bixînin ji ber ku miletê Kurd jî di wir de roleke mezin hebû Pêşesaziya herî girîng destê Kurda û destê Ermeniya de bû. Her wiha bazirganî destê Kurda û Ermeniya de bû. Yanî Kurd rolekî mezin li wir dilîst. Her wiha di navberê Herêma Kurdistanê û Helebê de bazirganiya herî girîng yê Kurda bû, destê Kurda de bû. Yanî eva Tirkiye jî û aliyên din jî gelek hebûn xwestin vê ji nav bibin. Ev jî bi çi rengî? Yanî ew şerê ku heye. Derbasî navçeyên kurdî bikin. Lê mixabin ez vir tişt tişkî dibêjim. Niha Kek Xalid got tevgerê kurdî. Ez jî dibêjim ne hemû tevgerê kurdî ye. Ew kêmasiyên niha derdikevin, tawanên mezin tê derdikevin ji nivîskarên me û rewşenbîrên me ku niha li Ewropa û li Kanada û li hinek welatên din di cihê germ de rûniştine û tenha dinivîsînin li ser Facebookê tiştekî biçûk li Amûdê dibê dinya xera dikin. Ajawekî mezin çêdikin, li li Efrînê tiştek çêdibê, YPG sîlayê li yekîk dixê, dinya xera dikin, dinya ser hev didiqulbînin. Lê mixabin Eşrefiyê xera bû, Şêx Mesûd xera bû, bi sedan însan hatin şehîdkirin, bi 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 sedan însan hatin koçberkirin, Til Eran wêran bû, Til Hesil wêran bû. Ev nivîskarên me bêdeng in. Ev nivîskarên me bêdeng in. Bes yanî ez nizanim yanî ez dixwazim dengê min bigihîne wan. Gelo tu çi nivîskarkî kurdî? Gelo tu bes em tişta dixê hestî YPG û ya partiyekî kurdî yan aliyekî kurdî aliyê siyasî yanî çima yanî nivîskar yanî xwe esas nagirî ya rewşenbîr xwe esas nagirî ew kêmasiyekî çê dikin yanî bi rastî şûnê çareseriyê bikin. Ajawa berfirehtir dikin. Şûnê nivîskarên dinyayê alemê hemû qelemê xwe xistin xizmetî yekbûna rêzê gelên Kurd. Niha dibê ku dengê wan ji bo yekîtiya Kurda bê, yekîtiya partiyên Kurda bê. Ne ku ji di navberê Azadî û PYD û di navberê Yekîtî û Partî de û di navberê hindê de agir bikin û agir û benzîn li agir bikin. Gelek li ser Facebookê em dibînin agir li benzînê dikin, banzînê li agir dikin, tevlî hev dikin. Yanî ez dihaxwaz dikim. Yanî bikaribin ev rewşa Helebê bi pênûsa xwe, bi qelemê xwe, bi bîr û fikrê xwe awa bikin, çi metirsî heye li ser va yek milyon Kurdê ku niha di va xîlalê di hefte de 200,000 Kurd ji Eşrefiyê û Şêmexsûdê çûne Efrîn û Kobaniyê. Di xîlalê salekê de, di heyama salekê de yek Ew 500,000 Kurd, 500,000 Kurd ji Helebê derketiye. Va tawanbar e. Ya va tawana li ser sîkê de ye. Dê berî tevgera Kurdî ez dikim sî ew kesê di xwediyekî pênûs. Ew pênûsên ku yanî bi boyaxa jehrî ku dinivîsînin û yekîtiya gelê Kurd têk didin, ez wan tawanbar dibînim. Belê Kek Hozan, yanî hûn dibêjin di vê navberê de nivîskar û rewşenbîrên Kurd Ji bo rewşa rasteqînê ya Helebê hûn erka xwe bicî nayînin. Kek Xalid hûn li ser wê yekê çi dibêjin? Kek Hozan wek min got amaje bi wê yekê dike nivîskarên me, rewşenbîrên me, rojnamevanên me.